ما ام دست پێکی خێراتنەوە دکین ئەم وەکە جوانین با کوڕێ کوردستانی سەرناوێ هەدەپێ بەشداربوونا خوش بێ چالاکیێرە چێکردینە ئەم داخوازە ما وەکو ئەف تەجدید بداوی بە ئەف تەجدیددار سەر رێبەرتی بە دەستپێکردنا هەڤا لەیلا گیڤەن ناسر یاغس و فەدیلا تۆق و داواما هاتیە لە زیندانên Bakurê Kurdistanê hev çalakî dawam dike em wekî destekek ji bo ciwanên mesela wekî Nasir Yağız li Hedep ji li Başûrê Kurdistanê bajarê Hewlêrê 152 roja di çalakiyê de em weke ciwanên Bakurê Kurdistanê me bejdariya xwe ji çêke û serkeftinê ji bo hemû dixwazî daxwaza me ew ku demek nêzik de ev çalakî bidawî be û serkeftinek mezin hêrê girevê çêkiriye em daxwaza me ew ku ev tecdîd bidawî be em weke rêhevalê Nasir Yağız û me tevlîbûn çêkiriye daxwaza me ew ku ev tecdîd bidawî be û ev 152 roja ciwanek Nasir Yağız li Başûrê Kurdistanê bajarê Hewlêrê rê çalakiyê de pêşangiya Leyla Güven dest pê kiriye ev çalakî em bi hêvî heya ku ev bê ku şehadet bê destpêkirin ev çalakî bidawî be û